şehîd bûm, serfiraz be li wê dinyayê. Ji bo welat ez şehîd. Em cejna Newrozê tevayî gelê Rojava, gelê Kurd û Kurdistan, gelê Sûriya Demokratîk em pîroz dikin. Em îro jî em hatinin em wek mûmyayê agirê Newrozê li ser van goristana li ser van cangoriyên azadiyê em mûmyayê Newrozê pê dixin ji bo ku îro ro dilê wan geş bibe zanî ku îro hedef û armancê wan îro pêk hatine ê ku îro bi saya xwîna van şehîda ev serkeftin ku ketine dest di ku dîsa bi saya wan bi fikr û ramanê Serok Apoyê. Û em dîsa dibêjin em Newroza 2021ê em li tevayî gelê Rojava pîroz dikin li ser. Bînin tabûta min rakin, ala rengîn bi ser dakin. Newrozê li Serok Apo pîroz dikim û her çar parçeyê me yê Kurdistanê û hemî Kurdê me pîroz be ji we kişarê û serkeftin be înşallah. Destê xort û keçakê min di nav kumaşekî dakin. Ser destê xort.